Sinûrê parêzgeha Dûkê bi taybet gundewarên deverên Çiyayê rojane dikevne ber hêrişên topxane û firokeyên Supayê Dewleta Tirkiye. Ev ê çendî jî ziyanên mezin li piştxwe hêlayîne. Çavdêrên siyasî û çalayvanên medenî jî dibêjin pêdiviya hikûmet pêngavê cidî bo rawestandina van bordomanan biavêjît, çunke ev ziyanê rojane zêde dibin û tinê hawlatî baca wê den. Her gava Tirkiye vê dest dirêjê dikete ser Herêma Kurdistanê û sinûrê tu dibasîne ten jî ev jî ji bê helwestiya hikûmeta Herêma Kurdistanê hem hikûmeta Iraqê jî em ku wekû siyadeka pêsnîne yanî hikûmeteka pêsnîne bêjtê ve birawestin van bordûmana çikû ziyanê komalan xelkê Kurdistanê dikevîtin mero malat û jiyan û ev gundê hatîne hezara gundê hatîne wêrankirin ev jî hemî wê egerê zivirîtin ku şilewaziya hikûmeta Iraqê dîsan hikûmeta Herêma Kurdistanê neşa hikûmeta Kurdî sinûrekî bû van dest dirêjiya bidanîtin ser axa Herêma Kurdistanê. Eger tu bê û sehkiyê min baweriya heye ev çende di heriya berdewam bite birdomana Tirkiyên faşîst di heriya berdewam bitin û kesê here zararmend jî vê birdomanê de tinê her feqîr û jarin çînkî ew di rezî wî yê te berdandê pazî wî yê te kuştin dê derbeder bitin bes tiştê seyr bû min her ew heta vê gavê hikûmeta herêmê ya bêdengê heta nûke jî neşiyaye beyannamekê bi derê xitin ku dijî vî tiştî bitin tiştê herê seyr bû min ev e ew ne zêdetir. Li Rêkefî 23 meha çwariya îsal taniha bi sedan car ev devere hatîne bordomankirin û 5 gund hatîne valakirin. Serbarî vê yekê 28 caran kareba çendîn gundan hatiye qutkirin. Hevdem li gûrey zanyariyên rêveberê Nahya Kanîmasê bi me dayîn, ev bordomanên Supayê Dewleta Tirkiye zêdetirî 14 milyar dînar ziyan bi gund û bax û cihên xelkî el wê deverê gihandîne. Nijar Mihemed Kursat News Duhok